دەنگی خوینێ تێژ دەسمالا من ئەدیب جانسەبەر وەرگەرە بۆ کوردی براهیم ڕۆنیزێر خوێندن یونستاس مرۆڤ دیگەهیژە هەر دەرێ ji tu tiştî derek namîne lê keseva min bibexşîne yekê Ehmed tu jî bibexşîne heke stûxwarim ne ji daxwaza dilê min e na qet ne ji vê ye ax yekê Ehmed delalê min mirov dişbe warê xwe dişbe ava xwe axa xwe masiyên li ava xwe kulîlkên ji axa xwe meyla mijdar a çiya û pesarên xwe dişbe rast a gewra Konyayê rast a sor a Entabê dişbe ezmanê xwe ku ji hêstirên hêşîn e dişbe behra xwe ku ji nêrînên pêlpêlîn e dişbe xanîkan ku çêyan serê skakan ew qas dişbe ku û dişbe hewşan dil bi xelekeke bîran hatiye guvaştin û peyvan yani dişbe dan û standina nênîkeke berîkan belkî û dişbe pirskirina navnîşanekê rojkê dişbe rûdêneke xemgîn di kêlîka pirsa navnîşanekê de dişbe birîna cambir mevretkirina xerat wisa pêxistina cigareyekî vekirina gazozekî dişbe minîbûsên xwe xanîkên li keviya bajêr kovana xwe derawên xwe bîrhatina wî tenêtî ye birîna wî bîrawî ye kêra wî hêstirên wî ne ku ber bi ziwabûnê kenê te nayê na ken heke miletek bikene kene em çi qasî dişmen Tirkiyê kekê Ehmed te çawa qedeh hildida jarê enîşka te pesartî kursî berê min digot pesartî azmên li ser pakêta cixara te nivîs resim girtîgeh resim bêrîkirin resim ji demên berê û birûyeke te hildayî hezkirina te lezelez dostaniya te germegerm bêgaz didin ber bala xwe ew qedeh mîna dijûnekê ye di destê te de û çiyekekê Ehmed ev am jê re dibêjin dem carê em pevre li îstasyonan digeriyan yeko yeko hingî bêhna meletiyê ji îstasyonan dihat bêhna nazîkliyê û her ku li ber baranê şil dibû posta Edirneyê li ber barana hûrika Stenbolê wekî ku te jineke esmer hez kiribe li te dihat laşê wê ji patîskaya ûtî kirî terik dirêj birû dirêj û kekê Ehmed wekî ku dûre dûre ji te re firengî û panîr hûr dikir sifra te radixist wekî ku destê xwe li avê bixe dida herka dilê te tu biketayî girtîgehê wê cixare ji te re banîne wê ji te re zarok çêkirane û wê destên wan zarokên ku dinya bi edilan dana binexşan dana wekî tenteneyekî ew zarok wê mezin bibin ew zarok wê mezin bibin ew zarok xwe li nezanînê daneyne kekê Ehmed hêviyê av bide hêvîsariyê bihedinîne gotina min ew e ku tirên wî çaxî dişibiyan tiştine tunebûyî halbûkî aniha ew qasî bi kêr hatîne ku hema bêje em bêxeyal dijîn zarok jin mêr tirên heta bi dev dijîn tirên wekî tirênên ku diçin eniya şêr karger rewiyên Almanyayê ne jin hinek rewî hinek bendewarî xerîbiyê di destê wan de bahoy dûrik kolonya şûşekên avê pakêt ew ku hemû weke dareke dîl li deverên şaş şaxdane ax kekê Ehmed delalê min te dît aniha dişibin şûna bazarên belavbûyî îstasyon
و شونا بازارك بلاف بوية مملكت خمگینی جیش دلی منه وری جی نو سهر جار اکا موزیکا جازی دیو دچه خمگین او چند بلاز او چند کرد همه او قاس كيكي أحمد دلالي من چما خوين تيج دست مالكي ندران ننينوك چما خوين تيج دست مالكي دنگي خويني تيج دست مالامي